هم بخیر هاتن اگه قلم دفتری و حاضر به ام دست بکن ده درس اجباریو ویدا من گوته بی از درس ورده بحثا طایبتین الفابای بکن دوست هول ما تماشا دکن دکارم بجن الفابای قی طایبتین وی چیه ها تام جی جهه زرناد بجا ترت اودر تزامنا هری نافدار کشف دا آوانا کردی دا واتا نل پیوی لطیپه هاتیه بار کرن یعنی دا آوانا کردی دا بنر هوانا آوان ام بحثا یا ترکی دیکن دا ما ایت داوی دا با آوانی هنگی دا ترکی دا با یا پسال هوال نویساند بگود بیده بر درسیره فرهنگو که چی که باشه اجی دخوازم اما نزانم هنجو که پیوا فهم دکن کجا نفهم نکن هم فرهنگه که چه و چه که نزانم وقتی هون دبش شیروه آنده پیوه هون فهم نکن که چه پیوا فهم نکن هون بیجن از یک و برسی بابا بدن ما گود آوانا کردی دا واتن نل پیوه لطیپه هاتیه بار کرن اف دزانستا فیلولوژیا کلاسیک ده تشتک بیمیناگه یعنی ده همی زمانین هی ده ایر حال حاضر جره چارچوبه یا زانستا فیلولوژی ده هی ده واتل پیوه ده بار کرن اما دو کردی ده واتل تیپه هات یا بار کرن جبروی طیبتین الفابای مجی جا الفاباین دن پر جدای از دوی ویدیوی ده یعنی وی دا باشه ایرو ده بحثا وان طیبتیان بکیم اما جبر کو مگو درسا بوریده مگو دبی الفابایا ما و همی الفاباین هی ین لاتینی پنه اده تخلیطی پنه دنگدار و رادنگ مگو دبی امی دوی درسی ده طیبتین دنگداران بدن امی بحثا رادنگان جی بکن اما طیبت امی لسر دنگداران بسکنن درس ورده ای خدا حسکه امی طیبتین رادنگان بدن ده الفابای مده تیپین بنگهین رادنگن دنگ چکر درزا دویمین دنه همی الفابایان ده تیپین دنگ چکر یعنی امجد به دنگدار دنگ چکر رزا یکمین دنه تیپین دن ید رادنگ رزا دویمین دنه اما ده الفابا مایده تیپین رادنگ رزا یکمین دنه دنگدار رزا دویمین دنه ام اول دکارا طیبتین رادنگان بکن و پشت در بازی دنگ چکران ببین بگشتی یعنی فرق وایا جهف ام رادنگان و ناکن دو به درسی ده اما فرق وایا جهف اگه قلم و دفتریش الله الگلویه هون بنویسن باشه ام جی دنویسن طیبتین رادنگان یک کلیله دارن یعنی شifrelîne sîsikek wata hilgir ya her radengê heye sîsikek wata hilgir ya her radengê heye du kombinasyonan sembolize dikin yani her radeng malbatek ya peyvan di nav xwe de dihewîne û ev fêrsê zimanê me ji 21 radengan dersa burîde me gotibû ji 21 radengên kilîledar hatiye tîreh kirin. Sê peyva Kurdî ji ra û binrayê radengan pêk tê. Em ê beşa radengan de divê berfireh vekin, beşa taybetiyên radengan de divê berfireh vekin. Em na bes em ê ferqa taybetiyên di navbera radeng û dengçêkeran de.
Em ji ber wê dibêjin. Çar, di peyvê de sabitin. Radeng sabitin. Ne guherdarin. Dema radê guhertin hem kombinasyon ve hem jî wate diguhere. Dema bin radê guhertin wate diguhere. Niha em werin taybetiyên dengçêkera, ferqa dengçêker û radenga. Me gotibî yek radeng kilîledarin. Yek dengçêker bê kilîlene. Kilîleyên wanîn. Yani şifreyên wanîn. Do radeng kombinasyona sembolize dikin. Do dengçêker kombinasyona sembolize nakin. Sê dengçêker nikarin di peyvêden bibin ra û yan jî bin ra. Deng didin radengan, o bu wateya ji ware hatî diyar kirin, dikarin di peyvê de wateyê biguherin. Yani nikarin ra yan jî bin ra biguherin. Tenê dikarin wateyê biguherin. Çar, di peyvê de guherdarin. Me gotbî radeng sabitin. Ama dengdar guherdarin. Dema tên guhertin tinê wateya peyvê diguhere. Kombinasyon nayê guhertin. Wateya peyvê tê guhertin. Me got em ê di vê dersê de li ser taybetiyên dengçêkeran giranî bidin taybetiyên dengçêkeran derse were ebê radengan vekin radeng hem pir berfirehn hem jî gemekî belkî dersekî de jî xilas nebe. Du erkên sereke yê dengçêkeran hene. Yek ji xwe navê wê Şwêdê tê deng dide radengan. Du her dengçêkerek wateyek jî re hatiye kifşkirin, o bu wê wateyê dikare di peyvê de guhertinê çêke. Ev her du taybetiyê dengçêkera hene. Niha em van her du taybetiyan vekin. A. Radeng bê dengçêkera nika deng derxînin. Ji ber vê taybetiya wan me wekû dengçêker binav kirine. Mînak radengên alfabaya Tirkî hemî bi eyêtên xwandin. Ji xwe dersên borî de jî me gotiye Seyyid Ecel Edet Bedirxan alfabaya Tirkî wekî hey aniya li Kurdî kopî kiriye ji ber wê em jî ketine wî derdî de. Yani hemî radeng bi eyêtên xwandin. Yani bê et nikara em jê re bêjin radeng bê et nikara dengekiya Tirka bixwînî. Yani ew dibên tîpên ünsüz. Tu nikar bixwînî. Mesela B, Ç, C, D û dewam dike. Çi dike li vê dengçêker? Deng dide radenga. Bê dengçêker em nikar radengan bixwînin. Dengê radengan nîne. Ama dîsa bînin bîre hevala. Me di dersa borî de jî gotibî xwendina radengên me cuda ne. Divê em vê pir haş vê hebin. Bir de rêskirin tiştek teknîkî ye. Mesela za hatiye pêşiye bêguman di aliyê giringiya kombinasyonê de mühim e. Mesela me za li pêşxwendiye an jî bî li pêşxwendiye di aliyê fonolojiyê de fonetîkê de yan jî rêskirina santaxsê de yan jî tiştekî de guhertinê çê nake. Ama deng pir giring e. Li gur me lê kulîn kirî dem dirêj me lê kulîn kir encamê me ji vê lêkulînê derxistî di Kurdî de sê radeng bi eyêtên xwandin. He, se, fe. Hêde hemî cuda têne xwandin. Taybetiya duyemîn ya dengçêkera me got wateyek ya her dengçêkerê jî heye. Bi vê wateya xwe
dikare wataya peyvêjî bikare. İnak wataya denk çêker heval binivîsin, em jî dinivîsin, hûn jî binivîsin baş e. A biye heval no. Bi yani denk çêkera bîyînê. E denk çêkera kirinê. E xweyîtî. İ aidiyet. E kêm kiçik sik. E sipehî serkeftî. Ü pêwend. O mezin stür. Me dersên borî de jî behs kiribî. Dubare em bînin bîle hewala. Çünkü encam da zaman tevayetiyeke û hemî bi tevnekê hatiye çêkirin. Kurdî qewlên Kurdî dualîtîk in. Ji dualîteya xwaza û jiyanê hatiye tîmar kirin. Ji ber wê hemî qewlên wê dû ne, cuhd in. Mesela ev dualîte li ser çi hatiye ava kirin? Li ser bî û kir hatiye ava kirin. Di deng çêkeran de a bî ye. E kir e. Yani em bêjin a mê ye, em nê ye. Ev her du deng di deng çêkeran de serekene. Binêrin di radengan de em ê ji xwe bêjin, di radengan de ev bî û kir, radenga bî û kar temsîl dikin. Di deng çêkeran de a û e temsîl dikin. Her eyek ji devê me derdikeve, em behsa kirinekî dikin, çalekî. Her ayek ji devê me derdikeve, em ne behsa kirin û çalekiyê dikin, em behsa xweyê çalekiyê dikin. Di Kurdî de mantıqa kirde û bêkir, yani jî qewlê Seyda Celadet Bedirxan gotî birêser nîne. Tirkî dibêje öz ne nesne. Ev mantık nîne. Mantıqa Kurdî li ser bî û kir hatiye ava kirin heval no. Li ser vê dualîtê hatiye ava kirin. Bila bîre hewe be. Me dersên borî de jî gotibî bî çi ye heval no? Her tiştên ji aliyê xwezayê ve hatî pêk hatin ew bîne. Her tiştên ji aliyê wa biyan ve hatî çêkirin ew kirin. Mesela na pelçimê giyayekî biye. Ama ev qemeran pêşiya me kire. Ji ber ku ev qemere biya çêkiriye. Ama ew pelçima giyê xwezayê çêkiriye. Ferqa wê ev e. Em çend mînaka di peyvan de li ser peyva bidin û dersa xwe devam bikin. Dema em dibêjin ra. Çi denk çêkera wê çi ye? A ye. Ra kok e. Hem mê ye, hem jî bî ye. Bifikirin, em dibêjin re. Re tevger e. Kirin e. Ferq ev. Ra, re. Re tevger e. Ra kok e. Dema em dibêjin nayê. Em behsa xweyê kirinê dikin. Xweyê çalekiyê. Binêre nayê. Dema em dibêjin neyê yan jî newe herê me cuda hin yayê bikartîne hin warê bikartînin ferq nake. Dema em dibêjin newe em behsa çalekiyê dikin. Belki heta niha me felsefeya zimanê xwe nekiribî. Me ev ziraftiyên wê veqetînên wê nizanîn. Ama hûn jî bifikirin. Her eyek ji devê we derdikeve, hûn behsa çalekiyekî kirinekî dikin. Her ayek ji devê we derdikeve, hûn behsa bîyînekî dikin. Bîyînek xwezayî. Hûn ne behsa çalekiyê dikin, hûn behsa xweyê çalekiyê dikin. Niha em werin wateya her şeş denk çêkerên din. Mane me ya ew ayê got.
ام نهاورن ای هوانو ای واتیا خویل هاتیا بال کرن خویتی yani dençekera خویتیه her eyek jdevi ve derdikeme hon behsa خویتیه کی dikin minak re خوی re de dayik de خوی dayine z خوی zayine ke خوی girine ام به وی کیسی دخوازن تشتک دیجی بیجن هوانو وی داوی دل خواده وی توفان ریباز زمان اکادمیک ده دل خواده اکادمیک چه علاقایی نب اکادمیک نب کردیرانی نبی هر دی بیجم دی بیجن که میه کی نیره تشتک پسانینه تشتک پسانینه girin bezayende ki خوی giriniye ha ki aydi giriniye çi tegiliya vadı kavli zamanı kurdi de taybeti zamanı kurdi te tegiliya havratenine ala kavim ne bizayende haya ne bijnomer ne meru ne haya ki jibu jinaji ki jibu meraji ki خوی giriniye farkına ki zayent edenine emverin i dençekera aidiyeti havanno. Aidiyeti her radenga bi iyete çekirin bi denkirin ev muhakkak bahsa aidiyeti dike. Tekili aidiyet. Mesela bi aydi biyini di aydi dayini amedi aydi Ahmet serhadi aydi serhat us her tüm aydiye veji bejim tedi vedaye di bejin ev pevaka nertiye alaqayb nertiye ne haval aidiyeti denk çekire aidiyeti ner و me nizanım çi farkı aynı yani tiştek ne rasta havalno kemtiye küçüktiye siktiye yani encamda kemtiye yani ligur tevayye diye ki kemtiye her denk çekerek kemtiye misal sik heye havalno sik Hunduzanın iya kurdi بخاله iya Türki بخاله dema ev peyfte bekarani hani mantıka ma her tişte ma hicrin ma nirunun ma habibine Türkiye dema ev ve peyve dukhuynen em Türki de fikrin de bet tişte ne baş kurdi de sik çirkine beraber spahiye dişberi spahiye sik spahi çirkin güzel sik sa-ı-ke mesela sikçi havanı emrabın radikin kirina kim kirina sik ya kim ya stari yani heyne kim rızı rız hunzani i aydiye rız çi havanı tevgera kim ya zayni kir ve keza mesela kar kirina raya kirina küçük misalan bir şey var eka de piş peyvan yani küçük dikke ek manad beji darek küçük malik serik velhasıl ek çiye evdemata rabın radiki girina küçük girin encamda kimden çeker kim diye her iyek jideve derdik hava em behsa kim diye gidikin o havalno
او بنه هونجی کار بینن و درس بریده جی گود اف دنگ پر گرینگن او او yani denk çeker az behiti o serkeftini. Ev her tim spehitiye havalno. Yani jî serkeftine. Beguman istisnai nûye hene. Ev jî mirovên wê hingê ew tişt ew nav çawa pênasay kirine. Girêdayî wê ya nixwe yani goman tê denîne. Her spehîtî û serkeftine. Misalan bêjin rih tevgera heyna spehî. Du behsa her du linga dikin hevalno. Zani du dayina spehî. Yani jî dayina serkeftî. Em bêjin gul. Çi dibêjin? Hêza spehî û bilind. Yani Tirkî mirov dikare bibêje yüce. Çünkü hem alî fizîkî bilindî hem qedrî ye. Hêza spehî û bi qedr. Gul. Ev gula bêhîjêtî navekî pir garîb yani pir muhteşem lê gerine. Û hevalno her tim pêwend e. Girêdanê çê dike pêwend. Me dersa borî de jî gotbî navê wê jî dengê wê cîwî ye. Wextê di pêwenda de tê bikar anîn. Mesela ez û tu. Tu û ew. Wî û wê. Wextê di pêwenda de tê bikar anîn û e. Wextê di peyvan de peyvçêker be û ye. Zû, dûr, kür, mûrî, mû, û ye hevalno. Em vê hemiya têxin o bi qirika deştê, em têxin o tevlî hev dibin. Zan. Mesela bêjin çû. Can derbasmend e. Çû mere çi dibêje? Yani tîpa çe can em dibêjin derbas. Û wê de çi dike? Derbas û devam dike. Eylem devam dike. Kü yani hat ku çû ku mana ême pir bikartînin ku girin o. Gir o. Mesela dür. Dain o tevger. Oya girover hevalnamen oya girover. Den çeker as dür o mezintiye. Dema tê da oya peyva dibe paşgir hevalno delaltiye jî. Dema yani dibe paşgir delaltiye mesela ok havalok, delalok, şirinok ew ok ew o wê delala. Ya dijî dema em dibêjin Azîzo, hevalo, delalo, şîrîno ew jî delaltiye. Ama dema peyvçêker ve hevalno em dibêjin oya hingavdar jî, oya mezin jî dema peyvçêker be stûrtî û mezintiye. Misal zor, gal, ra derse were em ê taybetiyên radenga bidin. Heval gazindên ders dirêj dibe dikin hevalno zimanê xelkê qewlên rûniştiyên wa hene. Dema tu dibêjî le ew leblebî tê fêmkirin. Yê me her tişt nûye. Ji ber wê tu mecbûrî hin tişta bi heve bêjî. Te hev re nebêjî wekî ew ê çi dibêjin? Çi zanim? Te hev re nebêjî nayê fêmkirin. Em ê parça hûn dizanin. Em ê parça em qeyd bikin di mejiyê xwe de. Piştre ew parça em dikîne hev û zimanê
کردی دوسری مده کامل دبا حتی بدرس ورا بمینن دخیل و خوشی ده بخاطره